Asta du yemin ji operasyona kontrolkirina bajarî Helebî ji hêla berên rêkberiyê ve berdewam dike. Jêderekî bi ser artêşa azad ve diyarkir got di asta du yemîn de berên rêkberiyê hejmarek ji xalên giring di naveroka taxa Helebanû û projeya 3000 malî ji destê hêzên rejîmê rêzgar kirin. Heman jêderî dazanîn got berên rêkberiyê ragihandin got ew amadekariyên xwe bo asta sêyemîn ji operasyona şikandina dorpêçê li ser bajarê Helebê dikin û hejmarek mezin ji endam û alavên leşkerî bo wê astiyê hazir kirine. Ji aliyekî din ve artêşa Idlibê ya azad got beşdarî operasyona kontrolkirina bajarê Helebê bûye, ragihand got wan êrişî bargehên mêlîşiyên hêzên rejîmê li bakurê bajêr kirin. Û di encamê de heş cekdarên mêlîşiyên rejîmê kuştin û hejmarek din jî birîndar kirin. Her li bajarê Helebê jêderên Xocehî ji rojhilatê bajêr diyar kirin. Got hêzên rejîmê ji aliyê xwe ve êrişek berfireh li ser xalên artêşa azad li nava avahiya dibistana Elmûşad kirin û şerek dijwar di navbera her du aliyan de derket holê. Di encamê de hêzên rejîmê dibistana navborî kontrol kirin. Tê zanîn got artêşa azad dibistana Elmûşad di sala 2012 de ji destê hêzên rejîmê rêzgar kirin û li navçeyek stratejîk jî dikeve. Got li derdora wê bajarokên wekî Telşeîr, Fafîn û Miselmiyê